Mûsa Mûsa pispor di yasaya navdewletî de ser hêla telefonê li gel me ye. Mamoste Mûsa dem baş. Dem baş xêr û selamet. Mamoste Amerîka wek got got kir û li erda Sûriyeyê xist. Hikûmeta Sûrî jî dibêje em agadar bûn. Tenê di vê daxuyanê derxist got tenê em agadar bûn ji van êrîşa. Rûsya jî nerazîbûna xwe derbirî, helwêsta xwe bi vê nerazîbûnê derxist. Di nerîna te de ev êrîşên Emrîkî ser erda Sûriya wê karibê têkevin xeleka yasayî de û berdewam bimênin bê astengî? Belê, yanî îro gelek gotin hatine gotin, gelek gotin me bihîstin. Gotina Barack Obama bû, gotina Mihemed El Mûminî axevtivanê bi navê rejîma Urdunê. Serokê Îtîlafa Sûrî gotineke wîna hebû kêfxweşî da xuyakirin. Dewleta Rûsya da xuyakirin ku gereka tensîq hebe bi rejîma Sûrî re. Lê belê di nava Sûrî bi xwe de di nava Sûrî bi xwe de gelek axaftin û gelek ragihandin bi nivîsandin hatine derketin ku hinekî di nava wê de dihate xuyakirin nexweşî nexweşbûna xwe nerazîbûna xwe didane xuyakirin li ser lêdana Amerîka ji DAIŞ re ewana digot hinek kesnî sivîl hatine kuştin dêmek ne di stratîciya Amerîka de ku tenê hemel DAIŞ bidê DAIŞ ferqê nake cudabûnê nake di nabêna Amerîka cudabûnê nake di nabêna DAIŞ û di nabêna kesên sivîl de. Yanî ev gotinê ha cuda gelekî di nava Sûriya de derketin. Bi nisbetî yasaya navnetewî yanî gelek cara Amerîka lêdan di gelek dewleta de kiriye bê ku li kesekî vegerê û carna jê li Kongres û li Qesra Spî vegerihe. Bi nisbetî yasaya navnetewî yanî yasaya navnetewî heger heger Çi rêxistin bê yan jî çi welat bê nexweşiyê, nearamiyê bi ser welatekî de bênê yan jî bi ser cîhanê de bênê hingî ji yasa navnetewî razî ye. Yanî yasaya navnetewî mene nake ku dewletek yan jî tehalufek bi gelek dewleta herin êrîşî wê rêxistinê yan jî êrîşî wê dewletê bikin ji bo xatirê wê metirsiyê li ser dewletekê yan jî li ser cîhanê bênin. Belê. Mamoste Mûsa ev êrîşên esmanî wê karibin DAIŞ'ê têk bidin li hundirê Sûriyê? Yanî îro di gotina Barack Obama de hate xuyakirin û got em ê gelekî em ê gelekî bi dijwarî li DAIŞ bixin lê zehmetî jî gelek hene û ev şerê he jî wê şerekî dûvdirêj bê. Tê xuyakirin ku lêdana Amerîka ji bo DAIŞ wê ne bi tenê di çend roja de bê û wê ne bi serê xwe bê. Dewletnî dî jî pê re hene. Lê ji xeyrî DAIŞ jî tê xuyakirin ku Amerîka li kesnî dî jî, rêxistinî dî jî yê teror didê wek Cebhet el-Nesra û hate xuyakirin di gotina Obama de jî yan jî ya hinek mesûlên Amerîkî ku rêxistina Xûrasan ew jî hinek lêdan bi firokê Amerîkî lê ketina. Ev tişt yanî tê xuyakirin heta roja îro. Lê belê tenê li gor dîtina min tenê lêdana eskerî bi êrîşên eskerî tenê DAIŞ xilas nabe. Yanî gereka li gor lêdana eskerî pê re hinek tewafuqek siyasî yan jî çareserîkek siyasî jî peyda bibe di vê warî de. Belê mamoste Mûsa Mûsa pispor di yasaya navdewletî de zor spas tu me re beşdar bûyî di vê gerê de.